Dem baş, ez Fehed Mehmûd Hac Derwîş im. Ev gundê Zêdiyê ye. Ji xwe gundê Zêdiyê di 1943 de qoçê wî hat danîn ser destê Hisênê Hecî Derwêş ji eşîra Azîza. Ji ber şerê Kîkan û Begara avakirina gund hinekî texîr bû heya 1948 dest pê kir û Hisênê Hecî Derwêş dost û mirrê xwe wan li xwe kiştik vehewandin û dest bi avakirina gund kirin. Gundê Zêdiyê 4 kîlometre dikeve rojavayê başûrê Zirganê bi navê Ebrasên ane tê naskirin. Ji xwe gundê Zêdiyê 60 mal tê hene. Nişteçiyê wî jî heya 450 kesî wê hebin hemû Kurd in. Li rojhilatê gundê Zêdiyê gundê Xirbedebça heyî û Enabiya û li qubleyê gund li başûr gundê Xwêtla û Sindoqliyê heyî û ji xwe li çiyayê gund gundê Goliyê heyî û Til Ebûdê û rojavayê gund gundê Xirbedebça û Til Elwerd. Ji xwe gundê Xirbedebça û Til Elwerd evana dibin dikevin xeta sînorî de orta me wan 2 kîlometre teqrîben. Xeta sînorî di orta me û çetê Tirka de. Devara xelkê gund jî bêtir ser çandiniyê yî. 31 bîrê irtîwazî di vî gundî hene. Devara wan bêtir jê yî û xwedîkirina acela jî heyî. Ji xwe ji vî gundî û netîca krîza Sûrî gelek derketin bi alî Ewropa jî de. Ji xwe gelek kesê vî gundî îhtîmada wan ser alîkariyê ji wan tên ji Ewropa û ji gundê Zêdiyê gelek bawername jî derketin. Xwendevan lê pir bûn yanî parêzer hebûn, mamoste, endezyarî, profesor wek Doktor Nîdal Hac Derwîş û li gundê Zêdiyê sebeba vî şerê Zirganê û ev topebarana ser Zirganê tê kirin ji xwe penaber jî hatin gundê Zêdiyê ê ji bajarê Zirganê hatinê û li vê deka bi cî bûne aniha. Ji xwe ji gelek eşîra li gundê Zêdiyê hene. Wek me got eşîra Azîza wek Hisênê Hec Derwêş ê dest bi avakirina gund kir. Simêla hene, Baravînê, Badinlînê, Hesena hene, Şêxan hene, Şikakînê û hemû jî bi hevdûr bi biratî bi hev diçin li vî gundî û giş wek malekê ne, giş alîkar in bi hevdûr re. Û ev vîdeo ser ser daxwaziya mamoste Elî Kolo bû û saeta we xweş be û sax bin.